Tabloyên torombêla li seranserî Iraqê û Herêma Kurdistanê tên guherîn bi tîp û jimarên îngilîzî. Diyardek li Herêma Kurdistanê hebû. Jimarên tak û cût bi parek mezin dihatin firotin. Hindek jimarên torombêlan ta ku 90,000 dolarên Emerîkî hatine firotin. Bi guherîna tabloyên nû ew bihayê caran nemaye. We 27 jimarên torombêlan dê wek yek bin li dîv tîpên ABC û tak û dawiyê. Li pêşengeha kirîn û firotina torombêlan li Duhok. Bi zanîn guherîna van tabloyan çi kar tê kirin li bazarê torombêla kiriye. Nûke piştî ev reqeme hatîn, ev ê tabloyê nî, ev ê meselen teselsila wa qirş yek bîtin, ewa kar tê kirineka mezin ser va reqemê dî kir. Du milyon têne firotin, yanî teqrîben bine 12 13 wereqe. Ji alemek pitir qesta wa kir, ew kirîn, sîkayê dî hate xwar, yanî sîka wa şikest di sîkê de. Sabe te vê reqema û berî nûke digot hinde defter û ev reqema bi hindê û nûke sabet yo kêm bî. Û wekî dînda coro sewre me dikirin reqemê pîçekê dixweş gel bona dibêjit kobra dibêjit ez reqemî nodem. Sabeta sewre wisa hinde coro dirost yo bozorê me. Me bozorê xwe dirostin sere wî reqemî. Kobra dibêjit ez reqemî nodem. Reqem jî li gel nebû yê dî dibêjit min nevêt. Hema boş be ev sabete pîçekê o sofî bî ev reqema wê dî pîçekê kêm bî. Sabeta xweş bî o reqemî. Eqîdê Mafperwer Azad Taha, berpirsê pişka ragihandinê li Rêveberiya Giştî ya Hatûçûya Duhokê, behsa çawaniya guherîna tabloyên nû yên torombêla diket û hejmara rojane ya wan torombêlên tabloyên nû bo têne çêkirin. Çi pê nevêt heta niha pitir ji 27 tablo hatine pexşîn bo şofêra û ev tabloya jî ew kesê taze bêt otombêla xwe tomar bikit jimare katî divê tabloyê pêşkêşî wî bikin û her wisa her kesekê otombêla wî bo nimûne tablo salyana trompêlê bi ser ve çû bi awayekî asayî û rêkxistî dê vê tabloyê pêşkêş kin û dê pend kin û dê bi kar înin. Kêşek dî jî hate çareserkirin. Ew kesê çûn ji dervê welatî da tabloyek dî çêkin û da kinê zimanê latînî wextê dizivirîn ew jê vediginê di herêmê lê da nexên weke Ev pîta henê, ev zimanê henê, ev ê ku zimanekî ku bi îngilîzî tête nivîsîn bo ji derveyî welatê û bo nav bajarî jî tête bikar înan li Herêma Kurdistanê û zor zor mifadar e û qazançmendiyeke geleka mezin tê de heye. Li Herêma Kurdistanê dest bi guherîna tabloyan kiriye û her parêzgeheka Iraqê û Herêma Kurdistanê dê kodê xwe yê taybet hebît. Ev e jî asankarî ye bo her hawlatiyekê biyanî yê seredana Iraqê û Herêma Kurdistanê diket. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.